Feylesof ne. Di qerebalixa bajarên mezin de û bi pirbûna otompêrên ku deriya Sêmalka û deriyaya Minbicê derbas dibin, gerek pirsgirêk û alozî derdikevin. Ji ber vê yekê Rêveberiya Trafîkê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê biryareke derxist derheqê van aloziyan ta ku bêne çareserkirin. Gelo ev biryar çi ye, cezaya wê çi ye, heg ev tişt pêk neyê çi tê, heg ev tişt pêk neyê çi tê, em bêjin îcraatên di naveroka vê biryarê de, ta zanyariyên bêtir li ser vê biryarê, mêvanê min Şiyar Bîco, berpirsê Rêveberiya Dezgeha Fenî ya Trafîkê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji min bicê li ser riya telîfonê bi min re ye. Tu bi xêr hatiye birêz Şiyar. Di destpêkê de spas ku îro tu bû mêvanê Von FM. Destpêkê de ez gelek spasiya îzaa Fon FM dikim ku ev derfet da me, gelek spas ji bo we. Di destpêkê de çima ev biryar nuha hatiye derxistin? Ji xwe wek vê biryara ku nû derketiye, biryara ku çi erebê di binya 2012 re di deryar nema derbas be, Ji ber ku bi rastî şare nema rat ji va ereba, erebe gelkî pir bûne di va bajara de. Ema ji ser 2012 re hemû erebê nih ê hedîs bi kar bînin pê û ewana tenê derbasî bajara bin di va deriyê min î Bakur Rojhilatê Sûriyê re. Baş e birêz Şiyar, em dixwazin li vê derê bizanibin lewheya demkî ya ku we behs kiriye di biryarê de çi ye? Em wek beşên fenî trafîka Bakur Rojhilatê Sûriyê ev wî demek baş em ser vî lewheyê mueqet em kar dikin. Ji xwe komcivînek çêbû bi hazirbûna rêveberiya Trafîka Bakur Rojhilatê Sûriyê û Hey'a Daxiliyê û Meclis Tenfîzî. Di vê komcivînê de me encamek girt. Taban gelek nîqaş hatin kirin. Di dimnê van nîqaşa de ji bo va lewhê miror mueqed bû. Ev lewhê miror mueqed di derya re, deriyê Bakur Rojhilatê Sûriyê re wê derbasî vê de bibin. Çi erebê bê lewhe ê bê nemre di derbas dibin, ev lewhana wê li bê siwarkirin. Baş e, ewraqên em bêjin pêwîst çi ne ta ku xwediyên trumpêlan bizanibin? Ev kaxetê ku tên hazirkirin ji bo va pêlaqa gumrika wê nayê û mehdera fehsê ye. Ji xwe mehdera fehsê ji mekteba menî emnî a muwaselata tê derxistin, piştre gumrika yê tê qutkirin, piştî gumrikê tê wek trafîkê va pêlaqa li ser va ereba dixe, mudeta wê na du heyv in. Piştî du heyva di rê seha muwaselata tê sicilandin. Hûn wekû rêveberiya trafîkê çawa teamulê em bêjin bi trompêlên kevn re hûn dikin? Ji xwe ev erebê ku hûn dibêjin êg kevn bûne, êg nayên meşandin di bajara de heta niha nexuyaye. Ema demê pêş de em ê aliyakê ji wan re deynin. Baş e muhleta ku we daniye ta ku em bêjin van trompêlan bêne nemrekirin ew mudeta wê çi xweys e? Ji xwe ev wek hûn zanin mudetek muheded me daye di 20 roja de çi erebê di dimnê Bakur Rojhilatê Sûriyê de bin divê nemre bibin. Birêz Şiyar yên ku em bêjin vê biryarê em bêjin cîbicî nekin, netebiqînin, gelo çi cezaya wê heye? Çi kesê di vê muhneta gi me daye di va 20 roja de ge nemre neke ereba xwe, taban ew jî wek trafîkê li ser hewaciza tên sekinandin. Birêz Şiyar Bîco, berpirsê Rêveberiya Dezgeha Fenî ya Trafîkê li Bakur Rojhilatê Sûriyê, Tu min bi cêb me re bû gelek spas. Em gihan dawiya programê mêvan ji xwe dubare jî me got me behsa ew biryara ku di warê trafîkê de derketibû heya xelekek din ez bo re bûm di amadekirin û pêşkêşkirinê de Idrîs Heştahir.